Li vir ji xaka berxwedanê, ji vî çiyayê bilind, ji gundê Kebênê, ev gundê qenc û xelkê wê baş, gelê wê yê xweragir. Em kevirê bingehîn ê vê dibistanê datînin da ku bibe navendeke perwerdehiyê. Dema em kevirê bingehîn ê avakirina dibistanekê datînin, di rastiyê de em welatekî ava dikin, bi ol û zanistê ala neteweyan bilind dibe. Em wek çiyayê Kurdan û çiyayê Tirkmenan. Înşela dê vegereke gelek mezin û vegereke gelek bihêz ji bo ji nû ve avakirina dibistanan û vegera zarok û xelkê me hebe. Helbet pêwîstiyeke lezgîn bi vê dibistanê heye. Yekem ji ber sembola Kibênê, ji ber ku ew keleha berxwedanê bû di şoreşa Sûriyê de. Her wiha ti dibistan li vî gundî nîne, lewma zarokên vî gundî diçin navçeyên dûr. Ji bo ku em zehmetiya li ser zarokên vî gundî sivik bikin, bi îzna Xwedê Teala em dê vê dibistanê ava bikin. Me soza çend projeyên paşerojê da wan, çi avakirina depoyek avê be, çi avakirina mizgeftekê be. Îro girîngiya avakirina dibistanê ew e ku em bi kêmanî vegerin gundê xwe û zarokên xwe tê de fêrî xwendinê bikin. Niha zarokên me li kampan in, em neçar dimînin ku zarokê xwe 10 kîlometreyan dûr bişînin da ku biçe xwendinê. Girîngiyeke mezin a dibistanê heye da ku em vegerin gundê xwe û înşela di rewşeke baştir de bin.